Silav hevalên hêja, hevalên hêja li vê xelekê de em dê hên sehkênê ka şûlê track changes çi tişt e û fayda wî çi tişt e. Taban track changes gelekî girîng e, bi erebî dibêjinê tetebbu el teghyirat. Yanî ew gorankariyê ku têne kirin tu dibê êk êk sehkeyê ka ew gorankariya bi dilê te ye an na. Heke bi dilê te bê dê accept key yan jî pesend key û eger bi dilê te nebû dê reject key dê zivrêtin wekî berî bihête guhertin. Em dê sekeynê lîsta review de me tiştekî hey navê wî track changes e. Wextê tu bê highlight track changes dagirî dê bêjî de track changes while editing this also share your workbook. Taban Tu çi li vêrê meselen bêjê kengê bihête meselen track changes kirin kengê parêz rabîtin dibêjê all û tu çi bêjê meselen ji ber kê bête track changes kirin meselen wextê te gotê de who meselen tu bêjê tu çi bêjê everyone ji ber her kesekî meselen yê ya parastî bîtin û tu çi bêjê everyone but me Yanî hemî kes bişêt guherankariyê lê biketin bes ez neşêm guherankariyê lê bikim. Yanî tu dişêy eks yanî tu dişêy hemî kes bişêt guherankariyê lê bike ji xeyrî de û tu dişêy bi tenê tu jî bişê guherankariyê lê bikî bes kesî dîtir neşêtin. Sekem dibînî everyone her kesek neşêtin û li vêrê tu dişêy meselen evî danî an nedanî jî her her dê dirist bîtin. Meselen tu every danî. Li vêrê çi dibişte te wêr wêr endema çi dişte yanî ew ew cihê heke te divêt meselen texyîrê kes neşêt meselen texyîrê lê bike meselen tu çê hemî û xwe tehdîd key te çi muşkile li hindê de nîne. Em bizivrîne ser ewê diyê sehkeynê dişte min highlight changes on the screen yanî ew ew texî gorankariyê heke têne kirin lê bo min diyar ketin. Sehket bişte te ez otomatîkiyen evî save kem çunke ev track changes divêt hemî gava save el gel debêt heke tu save nekey şûlê xwe bi dirustehî naketin. Sehket nûke ez dihêm bo nimûne ez nivîsanek li vêrê nivîsim mesela nivîsim new sehkê eva bi hesab texyîr hate kirin. Çi dibêjte min? Ez dibêjte min Nuh sehkê Te guherrankariyek lê kir. El 11 biborin el heşt 11 2019 saet 12 û 54 deqe yî spêdê. Changes guherrankarî çi tişt e? Corê guherrankariyê çi tişt e? Bijî changes cell D4 from blank yani xeliya D4 sehkê mane ev e D û rasta wê for ya betal bû, from blank ji betaliyê to new, te ya betal kire new, yanî min kelîme new tê de nivîsî. Seheke kes bi min li vêrê de meselen binivîsim, bo nimûne binivîsim hi hel vêrê de. Seheke wextê min hi nivîsî, nefsî halet careke dî jî dibişte min Nuh te filan tarîxê li filan saetê change the cell F4. Ya F kolyo min ê for û her wisa ro ya çarê te ji blank ji betal te kire çi tişt te kire hay. Taban ev heke xeliya betal û me tiştek nivîsî dê we bêjte me. Lê bo nimûne eger meselen ez hatim min ev faylê Excelî min da dest kesekî min got here bo min tetqîqê bike ka navê van taleba dirist in an jî ne dirist in. Ewî hat divêt hîleke li min biketin. Yê divê çi ketin talebekî min ê hey meselen il merhele êke bi xwe nacih kir bire merhele du. Meselen ev e kira merhele du. Sehkê wextê kira merhele du ev e dê yeksaran ev meseca paşî bo min diyar bîtin. Bişte min nuh el filan tarîxî el saet hindil ji hindê ji hindê. Bişte min change cell ev xeliye hate bedilkirin navê xeliye çi tişte C3 ye. Hate bedilkirin from one to two. Yanî iş berî hingê merhele êk bû evî kabrayî hat kire merhele du. Tamam? Piştî hingê bo nimûne hat talebeyekî dîlvêrê iş merhele sê bi xwe nacih kir bire merhele çarê. Sehkê wextê çitin sehkê ekseran li vê zawiyê de elameta track change bo min diyar dibîtin wextê heke ez bêm Ekseran rîsalekê dide min, dibêje ev hişyar be evî talebe iş merhele sê bira merhele çar. Her wisa ewê dîtir e. Taban piştî heko ez hatim, min bivîtin ez sehkemê ka vî çi kiriye û çi nekiriye, evî kabra ya ev melefe min da destî. Ez dihême track changes, li vêrê de min tiştekê hey accept and reject changes. Sehkê wextê min gotê de accept and reject changes dê Ewî dî bo min têtin. Bişte min this action will now save the workbook do you want belê bişte min ev ev ewî diye dê xezin ket ewilî û paş hingê dê sehketê ez bimjim muşkile min nîne bijmê ok sehkê eve ye çi dibişte min dibişte min ew gorankariyê heke hatîne kirin çi tiştin taban dê dê ewî dî ketin hemiya bo min êk êke diyar ketin. Dibêjte min evî kabrayê hatibû çi kiribû? D for nav D for a eve eve D û eve for e. Bo min çi kiriye? Kiriye new. Taban ez dibêjimê accept muşkile nîne. Bila new diyar e kelîmekê mihtac bî hema bi xwe li wêrê kelîmekê nivîsî. Piştî hingê dê dibêjte min F for taban eve qayma F e û eve ro ya for e. Bişte min Berî hingî ya betal bû çi tê de nebû ewî kiriye hay. Taban ez dibijmê de accept evê jî. Taban min du koman di dî ji li vêrê heyn ez şêm hemyab êk fara reject kem û şêm hemyab êk fara accept jî kem yanî pesend jî bikim heger ew şexseyê baweriyê bîtin. Bes pa ez dêm evî şexsî hindek îşkalatê dikirî naçê bit ez qebîl nakim meselen. Çawa ez qebîl nakim? Sehkê dibijte min C3 ji merhele êk bira merhele du yew talib li merhele êk bû çawa te bira merhele du îden eve naçê bîtin ez dê vê çi kem ez dê reject kem wextê min reject kir careke dî çi kir zivirande merhele êk her wisa ez bêjte min li dîf de talebekî te il merhele sê bû ewî bira merhele çar ez dê çarê kem naçê bîtin eve tu we bikey talebekî ji nik xwe bibiye merhele çar îden eve jî dê bitê reject berê xwe bide wextê min reject kir ev çare ekseran dê zivirê dikete berî guherînê. Di nuqteyê min re cih kir sehkê ekserin kire çar. Ev qayme nûke çû. Boçî çû? Boçî çû? Çunke çi neman heke çêk nekirin. Hemî bo min çêkirin. Ewî çar texîrat kiribûn, her çar texîrat nîşan bidan. Eve yê dimayîn. Boçî eve yê dimayîn? Eve min êd accept kirîn. Tamam eve min êd accept kirîn. Heke min vêtin eve jî nemînin sehkê eve jî nemînin. Mesela mane min êd accept kirîn. Accept. Û accept temam eveyt accept kirîne. Hega min vêt nemînin ez dihêm şêm wan ji rêncî derêxim. Şêm wan ji rêncî derêxim yan jî save kem. Sekê wextê min save kir û min girte ve û taban ez hatim careke dîtir jî min vekir bo nimûne ew milefe sekê ew ewêt heke gorankarî ser hatine kirin careke dî niha bêjte min yanî bo min track changes diyar naket yanî li vê zawiyê bo min elametê diyar naket. Bo çi elametê diyar naketin? Çunka wî kabrayî texîr kir. Piştî hingê min texîra wî pesend kir. Xilas madem min pesend kir naçe bê careke dî nîşan bide te min bêjit ha ev vî kabrayî welê kiribû. Manê çunka min min pesend kir. Wextê min pesend kir xilas zêtir nabêjte min ev guhrankariya heye hatiye kirin. Vêca track changes Gelek gelek ya giring e. Tab'an track changes çêt bêt nuke tu bêjî meselen çêt bê hind fayde wê wisa muhîm nebîtin. Bes el mustaqbelen em dê hên em dê hên evan worksheet ev ev worksheeta yan jî vî sheetê sheetê excelî ez dê hên bo te passwordê dan me ser ez dê hên bo te qifil kem kes neşê dibê passwordê veket ji xeyrî te em dê hên sehkeyînê ka çawa hindek kes dê şên Gorankariyê lê kin, hindek bes dişên bixînên, hindek dişên track changes kin, hindek yanî mesailêt protection hemiyêt mayên em dê paşê hên bi diristehî êne ser protectionê çawa te faylekî excelê hey hindek melefet hindek beyanatê tê de ne em dê hên ewî faylî bo te qifil keyn passwordekê dayne ser ji xeyrî te kes neşêt veketin. Her wisa tu te dê du password hebin. Passwordek dê hebî dideye kesekî bes bişê tu bi rêka wê passwordê bixînîtin û heye password û bideye kesekî ew kes bişêt gorankariya bikete di nav wî melefî de. Piştî hingê tu şexsê sêyê tu şexsê sêyê te passwordeka hey tu şêy bizanî ewî çi gorankarî lê kirîne bi rêka track changesê tu şnî wan track changesa pesend key an jî reject key. Eve mewzuekî protection mewzuekî gelekî muhim e û gelek bi fayde ye û em dê gelek muhtac jî beynê. Bes em heta wextê wê bîtin em dê bi diristehî ên sehkeyînê ka her yekê ji van bo çi ti te bi kar îna.